Îro jî em çîroka Siyabend li ber vî arî berdewam bikin, xwendina xwe berdewam bikin. Em di heqiyê de mabû. Heqî derengê şevê Siyabend ji xewa şevan şiyar bû. Gelekî tî bûbû. Têjî xewê destê xwe avêt misîn ku hinek ava xwe nerî ku misîn vala ye. Di xew de lingê xwe li misîn xistibû û ava tê de rijandibû. Rabû hejikê ku av avêtibûn devê şikeftê ji ser re kir, rahişt misînê xwe û ji şikefta xwe derket hat ser kanîkê. Hinek av li ser çavên xwe kir, dû re têr av vexwar, misînê xwe tije av kir û kêlikekê li cihê xwe rûnişt. Bi carekê re fikra ku ji cihê xwe rabe û here nav baxçeyê apê xwe hat wî, rabû ser xwe, paşê rûnişt û got, Na hela bila hela bila bile sibe bibe sibe bibe sibe berê ez qenc dilê rûnişt û got, Xwe berê ez qenc dinê xwe li gundiyan rehet bikim, aniha tiştê ku min aniye serê wî besî wî ye. Ji min û wî re Xwedê mezin e û hêdî hêdî ez ê heyfa xwe ji wî bihilînim. Ti babekî ji wira ma ji hinda kanikê rabû û vegeriya hat li ber devê şikeftê xwe berda erdê. Pişta xwe tadê bi da tadê wê û ket behra fikran. Li wira keser li ser Keserê kişand, dê û bavê wî ew dema ku delalî bû hatibû bîra wî. Ser û cilê wî rewşa xwe rewşa xwe ya nû û kevn dabû ber hev. Niha gurî bûbû û serê wî serê wî çiyan ketibû. Di wê bedengiya şevê de gelek dilê wî bi wê bi wê wî şewitî. Ji nişka ve ji yekî din re re bibêje ji xwe re got de rabe ji xwe re rakeve lo. Ne wexta ku tu xwe bikeribînî rabû ket ji kefta xwe û raket. Sibehê zû rabû ser xwe bi tîrî tirî û fekiyê ku doh bi xwe re anîbû xûriniyê xwe xûriniya xwe kir. Gava ku qenc bandora xewê ji ser wî çû û bi ser xwe ser xwe ve hat rabû û berê xwe da gund. Meşiya hat nêzîkî gund xwe da benda gavan ku cardin heywanê xwe derxe çolê. Gavan naxir dabû ber xwe û dihat. Siyabend jî ji dûr ve ew dişopand. Heta ber nîvro xwe da benda gavan ku rakeve. Gavanê ku hilimiye her nîvro ji ber ji ber naxirê rakeve, kengê ku wextê xewa wî hat, xewê xwe avêt ser çavên wî. Gavan dîsa naxir hişt û serê xwe avêt xewê. Wexta ku Siyabend bala xwe dayê ku gavan xwe dirêj kir û raket, kêfa wî hat. Hinekî xwe da benda ku xew lê giran bibe. Piştî ku qenaeta wî ket cih ku niha Xew lê giran bûye, ew jî ji cihê xwe rabû û hat ket nav wan heywanan. Siyabend li nav naxirê diçû û dihat heçî yê nêr gunê wan hêçî yê mê guhanê wan jê dikir. Piştî ku dît di heywan de ji nav ji nav naxirê de saxî berne bernemaye berneda bernedaye, hat di ser gavan re sekinî, lingê xwe li newqa gavan xist û got, Malxerabo, kale rabe ser xwe tu tu bi xewê mir. Gavan ji xewê çeng bû ser xwe, nêrik û siyabend e li ser serê wî sekiniye. Ji ber ku bi vî awayî şiyar bûbû ziravê wî dikare biqetiya. Reng lê nemabû got, Lawo siyabend tu ji min re ji ku derket te ez bizdandim mal neket te xêr e çi xew li min giran bûbû te çima ez şiyar kirim kuro kuro Siyabend got, Kuro ka hele rabe rabe malxirabo ez bala xwe didimê naxir dihere serê diyar û dadikeve newalê. Ora ora wan e kuro ka rabe binire bê xêr e. Hele rabe bê çi bi serê heywanan de hatiye tu bi xewê mir. Gavan bala xwe naxir bala xwe da naxirê nêrik û nêrik û bira jî heywan heywan çawa li vir de wê de baz didin û orîn jî wan diçe. Got lo siya siyabendo do teriyê wan weşiyaye. Qey ro lê dixe û dêşe loma bi cihê xwe de nasekinin. Siyabend got kurro vaya vê çêlekê han guhanê wê tune ye. Gavan lê nêrî, nas kir ku çêleka kê ye û bi rastî jî guhanê wê tune ye. Got, Wele vê mala han ev çêlekê ji xwe re deyn kirine, nema heqê min jî didin min. Siyabend got, Vaye yeka din jî guhanê wê tune ye. Gavan li wê jî nêrî dît ka rast e. Hema gavan ji cihê xwe rabû û ket nava naxirê. Hergî gavan li yekê dinerî Siyabend digot, Wele vaye guhanê yeka din jî tune ye. Gavan dîsa kir haho û qêrîna wî şaş mabû. Dengê hawar û gaziya wî gihaşt gund. Dîsa kesên ku heywanê wan Tevlî naxirê bûn ber bi naxirê ve dengê we re dengê we re ber we bi gavan ve reviyan û hatin ji xwe berî wê bi rojekê ew ecêba giran ew tirsandibûn îcar nema qûdomê wan dişixulî hatin xwe gihandin gavan û gotin xêr e law îcar çi li te qewimî. Weleh mala we xerab bû, binêrin bê ka çi gunehê we heye çêlekên we tev de guhanê wan veşiyane, yê nêr gunê wan û yê mê guhanê wan veşiyane. Xwedê me bistirîne nizanim bê ev çi ecêb giran e. Gundî li nav garanê pan bûn, nêrîn ku rast e, orîn bi heywanan diçe. Her kesî li heywana xwe nerî, rûniştin giriyan û li xwe xistin. Siyabend ji xwe dayê jorî wan, li cihekî ku ji hukmê wan derketiya rûnişt û li û li wan temaşe dike. Piştî qasekê ji ser wî diyarê bilind bang li wan kir û got, Wa xelkê Silîva! Kesî guh neda wî, bi xwe daketibû û li hêla dengê wî venegeriyan. Siyabend çend dengên din jî bang kir, yekî ji nav wan got, Lawo Siyabend te xêr e, çi bara bara te ye kuro? Derdê me besî me besî me ye, ma tu çi me dixwazî, ma tu dîn bûyî? Hûn jî heftsaliyan heta 70 saliyan jin û mêr giştik hatine li vir kom bûne, Xwedê mirov ji xezaba we bistîrine, xêr e çi qewimiye? Zilam got, Tişta ku Xwedê aniye serê me bila neyê serê tu kesî, doh teriyê heywanên me îro jî gun û guhanê wan veşiyane, derdê me besî me ye, îcar te fêhm kir hiş be. Siyabend got, Gunehê kesî hilneyînin, do min teriyê wan jê kir, îro jî min gun û guhanê wan jê kir. Kuro tu tu bi hişê xwe yî, vî tiştî ku tu dixî ustê xwe barekî giran e, vê giraniyê mede ser piyê xwe. Tiştê ku qewimiye felaket in, ne karê Ne karê yetamekî wek te ye. Hiş be, Xwedê nehişto, tu çima vê bêbextiyê li xwe dikî? Bi navê Xwedê ji min pê ve kesî wisa nekiriye. Gunehê kesî nexin ustiyê xwe. Doh û îro wexta ku gavan di xew de bû, min ev bobelat anîn serê heywanên we. Zilam hebekî dengê xwe bilind kir û got, Tu zanî ku heger tiştekî wisa rast be, em ê te bikujin. Goştê te perçe bikin û bavêjin ber kûçikan. Gundiyan li gavan nêrîn wek jî wek jê bipirsin û bibêjin ma qey te naxir bê xwedî hiştibû û tu raketibû? Gavan gavan hema berî ku ew tiştekî ji wî re bipirsin rast e gava ez pê hesiyam ku ez ev babileta bi serê me de hatiye Siyabend li vira bû. Li ser vê gotina gundî bi hêla Siyabend ve beziyan bi Bira pey wî, bira pey, bira pey wî pê wî dan lê ew nola natayî, ew nola tajiyekî Seydê Beza bû, xwe neda dest, li wan vegeriya got, Ka ji bo xatirê Xwedê du deqîqeyên bisekinin, hûn bibin teyr jî hûn nikarin min zeft bikin. Anha heqiyek min û we heye, em ê bi heqiyê herin hev û bipeyivin. Ez heqiyê tînim ber destê we û ez ê derdê xwe bibêjim. Heger ez li we neheq bim, hûn li gorî gorî wê min ceza bikin. Çawa ye? We qebûl we qebûl be min qebûl e. Kalekî got, Heqiyê xwe bibêje bavo ka çi heqiya te heye? Çi heqê te li me kê heye? Siyabend got. Aniha ez ji we hemûyan dipirsim, li ser bextê we mirin li dinyayê heq e yan qebhet e? Gundî ji pêrsa ji pêrsa pê keniyan û her yekî ji hêlekî re gotin. Lawo ma çawa mirin qebhet e, mirin heq e, çi eleqeya mirinê û zalimtiya te heye, tu dîn bûyî? Baş e, dê û bavê min mirin, ma qey ev qebhet bû, qey qehbet qey qebhet kirin, roja wan hat û mirin, hezar hebê wek min li ber dîwaran, li ber destê ap û amojnan xwe ya xwe xwe ya yan jî li ber destên wekî din dimînin. Ez jî sêwî mam û ketim ber destê ap û amojna xwe. Apê min sal û donzdeh meh kar bi min dikir, amojna min jî ez Tî birçî, tazî û neşuştî dihiştim. Ji bê xwedî ez gurrî bûme. Gurrîbûna xelkê di nav porê wan de, di nav serê wan de ye. A min gihiştiye heta pişta min. Bihar bûye, payîz bûye, zivistan bûya, nîvê şevê wan ez ê diqewirandim. Ez li Ez li kûçe û kolanan li ber dîwaran rûdiniştim. Min serê xwe da ser keviran û radiketim. Xûn ewqas bi bi di ber min re de dihatin û diçûn, ne yekî ji we ez dibirim mala mala xwe û pariyek nan dida min û ne jî yekî ji we Temîniya min li apê min dikir. We jê re nedigot, hey agir bi mala te kevo, te keve. Ma vî sêwiyê hanê guneh e, tu vê eziyetê lê dikî. Hemin ku şewqet û merhemet bi bi wê bi wê mirovên qed qedirmezan re nemaye. Ê min jî êdî ev e, heta ku ruh di canê min de hebe, li vê erdê ji xeynî xerabiyê ez ti tiştekî nakim û ne hewce ye ku hûn xwe bibetilînin, hûn werin min jî hûn nikarin min zeft bikin. Gundiyan giştikan li hev nerîn, rîspiyekî ku li gund peyva wî pere dikir got, Jê biqerin bila here, heqê lawik heye, rast dibêje, kî ji me di şûna wî de bûya me yê jî wek wî bikira, Siyabend got. Hemin vî heqî da min, ez ê jî heqê heywanê we bidim. Hûn zanin, milkê bavê min hebû, piştî mirina dê û bavê min apê min li ser rûnişt. Herin wan heywanan heywanan bera ber deriyê apê min bidin û erd, mal û milkê bavê min di berdêla heywanan xwe de jê bistînin. Gundî ji pey wî vegeriyan, naxir dan ber xwe û hatin gund. Temamê gund tifaq girêdan, li gorî heqê xwe mal û milkê Siyabend ji apê wî stendin û temam li hev par kirin. Apê wî ket mexdûriyeta pir giran, zêde tiştekî wî nema. Rûnişt ew û jina xwe bi ser hev de giriyan. Siyabend bûbû agir û bedena wan ketibû. Ewil gahê sor dabû serjêkirin û xaniyê wan xira kiribûn. Niha jî Ev ecêba giran anîbû serê wan, ji apê xwe re gotibû, Tu yê niha bibînî bê ez ê çi bînim serê te. Qey ji te heye ku qey qey ji qey ji te heye ku ez ê heyfa xwe ji te hil hil hilnînim. Xwe dabûn benda bê ka îcar ew ê siyabendê çi bîne serê wan. Bi vê mereqê û tirsê bi ser hev de diponijîn, nizanîbûn bê ew ê çawa xwe ji vê xelas bikin.